Mam Ferîq xelkê êk ji gundên devera Berwarî Bala ye ku dikevîte nêzîk sinorê Tirkiya. Ew hestibna aramiyê diken û neşên ib dirustî li ser gundên xwe bimînin û karê cotyariyê biken. Piştî bombebarana Tirkiya bo deverê û nêzîkbûna baregahên PKK'ê ji hind gundan. Talibe vê govê hizam û hene. Hizam û hene. Yanî vê govê çêdbît çêdbît sat mirov vê govê nehatiye nav xorê xwe. Hemî çûl e, hemî bedo ye, yanî neşên bên. Menteqên me ev e gundê me ji vêrê pê de helwe. Helwe em neşên vê govê biçîn bi xwedê. Em hez ken biçîn. Menteqe hem ya çûl bû ya hem ya van top û teyara, van van qesfê. Li çend rojên derbasbûyî zêdetir firokên Tirkiya deverên sinorî bombebaran kirîne. Dîsan top bi nava hind gundan jî keftîne. Ew gund ev di mayê du sê sala de ne hat bina avakirin xelkekî zehmeteka zor a pê vedîtî lê di mayê van çend rojê di borî de ez çim bijim me de kes nemaye lê wek hat nû çûn zerareka mezin bû me ya hem neşên derkevîn em neşên bihên neşên biçîne çiyayî ev xas ev sale yanî kesek neşêt qesta giyayî biketin. Gelek zerar û ziyan bi gundên deverê keftîne û deramet hatiye têkdan û hêşta xelkê zerarmend nehatiye qerebûkirin û diyar jî nîne kî dê qerebûya ziyana det. Rojane wextê qesf têt em agahdarî gundî bikin heçî zerar vê ketiye dê hêt erîza xwe bidete nahiye em dê de tehwîlê lîjneya wê taybet me yê pêk înan bo qerebûnkirin xelkê aliyet qerebûnkiran ka çawa bêt ji kîv ji kîşta bête dan aye ji Herêma Kurdistan dê qerebû xelkî det yan hikmeta merkezî yan Tirk em nizanin. Maweyekê dirêj e rewşa deverê xirab bûy û gelek ji xelkê gundan mal û zeviyên xwe hêlayne û qesta deverên aram kiriye. Bi tenê gundên dikevne ser cadên serekî jiyan lê ya berdewam e. Digel têkçûna proseya aştiyê di navbera pkk û hikmeta Tirkiyeyê de Gundên sinorê Başûrê Kurdistanê jî keftîne di metirsiyê de û di berdewamiya bombebarana Tirkiyê bo ser baregahên PKK'ê hêdî hêdî xelk ji tirsan gundan çûl diket. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Devera Berwarî Bala.